Şêx Murşid Xiznewî piştî demekê ku li Rojavayî Kurdistanê geriya, hevdîtin li gel gelek aliyan çêkir, eger partiyên siyasî bin, eger rêveberiya evê deverê be, dîsa bi gel re gelek hevdîtin çêkirin. Piştre berê xwe da Başûrê Kurdistanê. Herî dawî li ser malpera xwe ya fermî li ser X'ê ev wêneyê han belav kir ku hevdîtin li gel fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî pêk aniye. Li gor ku Murşid Xiznewî li ser malpera xwe gotiye, wî agahiyên di derbarê hevdîtinên wî yên li Başûrê Kurdistanê gihandiye fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî. Doktor Murşid Xiznewî li wê derê hevdîtin li gel partiyên Kurd pêk anîn, hevdîtinên gelerî jî li wê derê li dar xistin, piştre berê xwe da Rojava, li vê derê beşdarî hindek platforman bû, her wekî beşdarî ew civîna ji bo Kongreya Niştimanî bû ya ku li Reqayê hate lidarxistin. Herî dawî ev wêneyê han belav kir ku wî hevdîtin li gel fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî pêk aniye. Di wê derê de Murşid Xiznewî ragihandiye ku wî ew encamên hevdîtinên xwe yên li Başûrê Kurdistanê çi li cem aliyên Kurd çi jî li cem pêkhateyên wê derê bi taybet li Silêmaniyê hindek civîn çêkiribûn, agahî dane fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî lê naveroka wan di ser hesabê xwe belav nekir, yanî em nizanin ka çi hevdîtin yan jî çi axaftin di derbarê wan hevdîtinan de di navbera Murşid Xiznewî û Mazlûm Ebdî de pêk hatine.